Dem baş guhdar û temaşevanên hêja em dersa xwe didomînin mijara dersa me îro xîtab e. Yanî em ê bi çi şêwazî bang li hevdû bikin. Yek ji şêwazên bangê ji bo jina dibêjin rêzdar, varyantê din xanim û banû. Di jiyana rojana ya îro de xîtaba xanim û banû zêde nayê bikaranîn. Ev bêtir ji bo demên kevnar derbas dibû. Niha piranî dibêjin rêzdar. Ji bo mêran mîrza, birêz. Heman wek rewşa banû û xanim, mîrza êdî qet nayê bikaranîn ji ber ku ev şêwazê bangkirinê ê demên kevnar in. Dema ku mîr hebûne, dema ku mîrtî hebûne. Jiyanê de bêtir dibêjin birêz. Gelek caran di axaftin de em dibînin ku birêz û rêzdar wek heftên bikaranîn. Ev tercihek e, yan jî şûna heftê bikaranîn. Birêz zînê, birêz ezîz, yan jî rêzdar zînê, rêzdar ezîz. Gor dîtina me em vê bangkirinê beramberê jin û mêr cuda cuda bikarbînin, dibe ku wisa baştir bibe. Ji bo mêr birêz ezîz, ji bo jin rêzdar zînê. Di bingeha xwe de peyva birêz û peyva rêzdar heman peyvên, hemû tene sinonîm û mirov dikare ji bo dewlemendiya ziman wan di rewşên cuda cuda de bikarbînin. Birêz ji bo mêran, rêzdar ji bo jinan. Di axaftinê de yek ji bangkirinên ku tê bikaranîn bangkirina heval e. Cara pirs çê dibe gelo mirov çawa bibêje heval ezîz yan hevalê ezîz, hevala zînê yan heval zînê. Ji bo ku em bersiva wî pirsê bibînin divê em bangkirinên cudatir ê di kurmancî de tên bikaranîn bînin bîra xwe. Mînak em çawa dibêjin apê ezîz yan ap ezîz, meta zînê yan met zînê. Bêguman herkes jî dizane ku em dibêjin apê ezîz, meta zînê. Nexwe banga heval jî vî rengî tê bikaranîn. Hevalê ezîz, hevala zînê. Gelo peyva heval koka wî ji ku tê em destpêkê de dibînin ku vir peyva hev heye û hal heye. Hevhal. Hûn hal ekranê dibînin bingeha peyva heval ji ku tê. Hevhal. Navberê de herfa he dikeve û dimîne heval. Yani kesên ku ji heman halî ye. Kesên ku hevdû baş fêm dikin, kesê ku di heman rewşî de ne. Heval. Li îro wek heval tê nivîsandin û wek heval jî tê bilêvkirin. Peyvekî din dost. Dost koka wî ji peyva dest. Yani kesê ku di demên teng de destê xwe dide, destekê dide, alîkar dibe. Kesê ku piştgiriyê dide. Ev dost e. Di axaftinê de em dibêjin dostê min ji bo xorta, dosta min ji bo geça. Bangekî sêyemîn jî heye ku di şibevan her du peyvan wek heval û dost gotina hogir. Hogir ji kîjan peyvan pêk tê hewgir yani hevgir. Di zaraveyên dinê kurdî de em dizanin ku hew wek ho tê bilêvkirin. Yan jî dengê ew mînak di hawramanî de hemû peyvên ku ew tê de ye di kurmancî de wek o tê bilêvkirin. Dewr, kurmancî, dor. Ji bo wî jî hewgir dibe hogir. Yani kesên ku hevdû digirin. Hevdû digirin û dibine piştevanê hev. Di tu şert û mercan de dev ji hevdû bernadin û ji hev re alîkar dibin. Ev dibe hogir. Di axaftinê de gelek cara peyva heval û hogir hev re tê bikaranîn. Dibêjin heval û hogirên min. Yani hevhal û hevgirên min. Bangkirinekî cudatir dema ku pêşberî mirovan gelek kes hene. Mînak em dibêjin hevalên birêz yan jî hevalên hêja. Birêz dema ku mirov rêza yekî digire, hêja dema ku ew mirovên pêşberî we biqedirin, biqîmetin, binirxin, hêjan e. Dîsa bangkirinek heye ku pir çalak tê bikaranîn bangkirina gelî. Gelî tê wat heya hejmareke mezin a mirovan. Yani gel. Girseyekî pêşberî we ye. Ji bo wî dibêjin gelî mêvanan, gelî xuşk û birayan, gelî komkirinê nîşan dike. Ji bo du mirova mirov nabêje gelî mêvanan, gelî dostê min. Dema ku hejmarek bi rastî zêde be, mirov dibêje gelî. Gelî temaşevanên hêja, gelî dost û mêvanên ezîz. û her wekî din. Ferq û cudatiya du bangkirinan bidine ber hevdû. Hevalên hêja, yek jî gelî hevalan.
دما کو ام بیژن هوالین هجا پیشبری ما دو کس بنجی مروفی دیت کاره بیژه هوالین هجا اما دو کس پیشبری مروفا با مروف نکاره بیژه گلی هوالان یعنی پراتیک دم مروف کاره بیژه اما وی هنه کی کم واتبه گلی هوالان دوی هشماروان گلک به یعنی گلک هوالان یعنی گل میناک هون لکارن چاوا هونی بانگ ل هempîşe خواه بکن وک واریانت هempîşe هجا یعنی جی هempîşe بریز hevalkarên hêja hevalkarên birêz gelo cudatiya hempîşe û hevalkar çi ye hempîşe mirovên ku bi pîşeyê xwe heman wekî we ne mînak hûn parêzerin hempîşeyê we din ew jî parêzer e yani doktorek nikare hempîşeyê we be doktor hempîşeyê doktor ye parêzer hempîşeyê parêzer e hevalkar tê wateyê ku hûn tevî mirovî kar dikin bi hevdûra li ser projeyekî kar dikin li ser tiştekî bi hev re dixebitin eger hûn parêzerin yê pêşberî we dikare ew jî parêzer be li ji ber ku hûn bi hev re kar nakin hûn dikarin bêjin hempîşeyê min ê hêja lê hûn nikarin bêjin hevalkarê min ê hêja ji ber ku dema ku we got hevalkarê min ê hêja yê li kêlekî derbas bibe û we gudar bike wê fam bike ku hûn hevdûra dixebitin hevalkar tê manaya partner hevalkarê we dikare ji pîşeyekî cuda be mînak hevalê we wê nevane wê neyan çê dike hûn jî dengbêjin hevalê we wê neyan bi qûmê çê dike yani bi xîzê û dema ku hûn distrên ew li pişt perdê bi xîzê tiştan çê dike û tiştana jî li dîwara pişt we wek dîmenekî derdkevin holê bi vî awayî em gîştin dawiya dersa xwe û em hêvî dikin ku me karibû kêmek bejî vê mijarê zelal bikin ji bîr nekin dibin vîdyoya da şirûveyên xwe binivîsînin desteka xwe bidin me xweşan dayînin û vê vîdyoyê parve bikin bimînin xêr û xweşiyê de heta dersekî din